Pakıjî karê kî ye? Pakıjî ji ku dest pê dike? Pakıjî ji bo kî ye? Şaredariyên me, şaredariyên Kurdan ev demek e dest bi kampanyaya pakıjiyê kirine bajarên din jî yek bi yek beşdar dibin. Serê pêşî şaredariya Amedê dest pê kirbû, em pişek li wê mêzekin. Em ji Amedê hez dikin, qirêj nakin. Ez ji Amedê hez dikim, qirêj nakim. Ez Amedê re hez kena, lê min nekena. Şaredariya bajarê mezin a Wanê jî kampanya dabû dest pê kirin, em binêrin hev şaredar çi dibêje. Boy ku bajarekê paqijtirîn ji bo ku bajarekê ekolojîk me xebatên paqijiyê dan dest pê kirin. Em li vir bank dikin hemû gelê xwe yê qedir bilind dibêjin werin em bi hevra bajarekê ekolojîk û bajarekê paqijtirîn ava bikin. û em hinekî jî li kampanyaya şaredariya farkî nemêzekin. Ji bu bajarek paqij, ji bu bajarek tendurist em dest kampanya paqijkirinê dikin. Werin em hemû bi hevra li farqînê xwedî derkevin, paqij bikin û bidine paqijkirin. Derdorek paqij, hişmendiyek paqij e. Em xwedî bajarê xwe derkevin, farqîna xwe paqij bikin û bidin paqijkirin. Ne mühim e kîjan şaredariyê kampanyaya paqijiyê dayê dest pê kirin. Ya mühim hemû şaredarî divê vîkarî bikin. Ev kar karê wan e. Lê ev kar ji wan dest pê nake. Paqijî ji min û te dest pê dike. Paqijî bi min û te tê. Çima ji min û te dest pê dike ji ber ku dema ez û tu em tiştan bavêjin deh şaredarî werin jî nikarin wê derê paqijî bikin. Bi min û te dest pê dike ji ber ku em serê pêşîn bajarê xwe qirêj nekin. Em her tiştî hema nabêjin her derê, wê çaxê em ê alîkariya şaredariyên xwe jî bikin û em ê bajarên xwe jî paqij bigirin. Loma paqijî ji min û te dest pê dike, paqijî bi min û te ye, helbet karê şaredariyan e, ew ê jî hem bikin hem jî kampanyên xwe bidomînin.